Me dixwest encûmanê Kurdî muşareke bike yanî ke ke encûman yanî neke şexsiyatnê Kurdî meselen tek tek meselen ewelî belkî nekeve bin xidmeta qediya Kurdî de. Wela bi Xwedê baweriya min pê nayê. Lê ino Rûsya diddê miletê Kurd e. Alîkariya miletê Kurd nake. Ez zehmet çêbê. Ku çêba wela em mirê kar bûn û em keyfxweş bûn ev miletê Kurd serketa ev. Raya min de ev mubadera Rûsî tu feyda miletê Sûrî tê de nîne. Ji ber Rûsya ewilê vê şoreşê heta niho hevalê vî rejîmê henêye ne dewletek serbixwe ye. Bi rastî di nerîna min de baweriya min bi Rûsya nayê çiku Rûsya piştgiriya rejîmê digire û ez dibêjim çi çareserîkê ji aliyê Kurdan re pêk nayîne. Wellahî ez tu hêviya tê de nabînim. Xaseten xwestina hinek eşxas ez dibêjim dûrî dûrî waqe'e yanî. Îtîlafek heye û muaredek heye gerek ke tev de bixwaze û hemû tev de reya xwe bidin yek. Yanî ez ne bi vê tiştê re ne. Û mewqifê Rûsya ji berê de merûf e yanî. Gerek e hinekî bi hezer ser diherin. Te hekî muarada Sûrî kamil tê de beşdar bê, hazir bê, tê de bikar bê mafekî Kurd û kesê bindest tê de rewşê pê bidê pêş yanî. Û ti hêviyê wile zêde yanî me Rûsî nedîtiye. Rûsî roja roj de nîzamê şofînî digire yanî piştgiriya we digire. Kesê bindest efserê çar sala Me nêdî piştgiriya vê va miletê bindest girtiye yanî. Xwe ewelen ez dûr nakim piştevan e ji nîzama Sûrî re û tanyen wextê Rûsya bixwaze karekî bike baş ku bi xelk wesfeyê vedê yanî divê her kes di vê kongreyê de muşterek bê. Muşarekê bike ne eşxas ne bihedidênê ewelen divê kurd tê de muşarek bin ne muşarek bin naşê serî. Yanî bila xelk her kes ji xwe re fêm bike. An jê dixwazin wext bideyînin. Yanî heyvekî li vir bûrên bijî va em ê îctîmaekî li vir çêbikin, kongrekî li vir çêbikin. Yan jê divê her kesî muşarik bê. Wextê Rûsya bixwaze tiştekî adil bike, qedîkî çareser bike, divê her kesî bixwaze wê kongrî.